Spas di rastiyê de em di kenalekê li Iraq, Kurdistan û navçeyê de gelek caran me sûd ji belavkirinên berfireh bi riya torên sosyal medya dîtine. Pêşveçûna medyaya dijîtal alîkariya me kir ku em bibin beşekî zindî yê cîhanê û çîrokên me bigihînin cîhanê. Digel ku çîrokên ji herêma me berê nedigihiştin cîhanê. Em û kompanyayên din ên medyayê li seranserî welêt, ji desteserkirina kompanyayên medya civakî û hem jî kompanyayên weşana dîjîtal ji hêla kompanyayên medya navdewletî êşê dikişînin bêyî ku dahateke darayî ji bo van kompanyayên medyayê re hebe. Hikûmetên ku destekê didin kompanyayên xwe yên medyaya neteweyî niha behsa wan dikin. Mînak li Amerîkayê vê hefteyê me şahidek ji Googleê bihîst ku çû dadgehê û got ku Google qebûl kiriye ku sêyeka dahata xwe ji bo lêgerînerên bikarhênerên Googleê bi riya Safari bide Appleê. Ev ne miqdareke hindik e, ev mezin e. Li gorî Financial Times ew îsal dibe 18 milyar dolar. Mînak li Keneda qanûnek ku di meha Hezîranê de li ser nûçeyên înternetê hat pejirandin, pêwîst dike ku torên civakî û dîjîtal bi kompanyayên nûçeyan ên Kenedayê re li hev bikin ku salane 250 milyon dolarên Emerîkî texmînkirî parve bikin. Em di nav wan kompanyayan de ku li Amerîka rûpelên me li ser torên civakî û Instagram hatine qedexekirin an veşartî. Ji ber ku Facebookê heta niha yasa red kiriye lê belê li Keneda daxistina alpîkêşn ên ser kompanyayên medyayê Kenedayê zêde bûne. Ew ê bi kêrî kompanyayên medyayî yên Kenedayê were lê ti paşerojeke wê yasayî nîne. Em nizanin dê bandoreke çawa li ser mezintirîn kompanyayên cîhanê bike ji ber ku niha di warê dahatên darayî de kompanyayên medya civakî ji kompanyayên petrolê û kompanyayên din zêdetir qezencan dikin.